Di mijareke din de bi dehan malbatên girtî, winda û şehîdan xwepêşandanek li bajarê Kobanê li dar xistin û daxwaza berdana zarokên xwe yên di girtîgehên hikûmeta demkî ya Sûriyeyê de girtî ne kirin. Xwepêşandan li qada Jina Azad pêk hat û bi dehan malbatên şehîd, dîlgirtî û windahiyan ji bajarê Kobanê beşdar bûn. Malbatan pankartên bi dirûşmên wekî Em şehîd û windahiyên xwe dixwazin û azadkirina tavilê ya girtiyên xwe dixwazin bilind kirin. Çalakî bi deqeyeke rêzgirtin ji bo giyanên şehîdan dest pê kir. Piştre çend axaftin hatin kirin ku tê de bang li hikûmeta demkî ya Sûriyeyê hat kirin ku zarokên wan berdin, çarenûsa windahiyan aşkere bikin û cenazeyên şehîdên wan radest bikin. Çalakî bi berzkirina dirûşmên Em girtiyên xwe dixwazin, em kurên xwe dixwazin bi dawî bû. Va çar meh bûn girtiye û xwesteka me jî yanî bira berdin. Em nizanin yanî çi wê re çêbû çar meh ne bêxeber e. Yanî çiqas me pirs kir û em çiqas pêk hatin yanî em negihîştine ti netîceyê. Yanî bes xebera jî re me re hatî kete kemînê û piştre jî em tiştekî nizanin. Yanî çar meh bûne batxûne yanî Dêrhafirê li Êlî Meskenê kete kemînê û em xebera me jî tune ye. Wê rê ji me re xeber hatin got şehîd e ema em çû me wa şehîda jî dî ne hew bû û yanî Bi zilmeke şehîdê me şehîd xistine ne îşî gotinan. Yanî îdina bes e çira va zilmê li şehîdî me dikin? Çira va zilmê li hîsirî me dikin? Çira bi wehşiyatan dikujin? Kulfetê min Smaîn Ehmed Mislimenî li eskerî hepsê Eqtana de bû, derket çû Cizîrê li ser rê Sebah El Xêr kemîn jê re çêkirin girtin. Bes ku girtin şehîd e hîsîr e em nizanin. Em dixwazin nû hîsîrê me berdin muasir. Demcak çêkirin, îtîfaqiyek çêkirin. Bir hîsîrê me berdin yanî va îtîfaqî û va demco ser çi çêkirin. Ku ew tune ku îtîfaqî tune û demiş tune bir ku hîsîrê me berdin bir hînga çêkin. Ku qebûl nakine bînê ku me. Hîsîrê me girtine bin tezîbê dane, bin zilmê dane, kuştîne, hiştîne ji me re ne xeberek ji wan heye nî. Yanî lêxistinê zilmê ku li wan dibe birçîne, tîne di bin tezîbê dane. Em dixwazin were yên gotî bavê heft zariyan e, va zaronigî ê xwe ne çûkin yanî bê bav û zarî nabin û em dixwazin hêsîrê me gî werine berdan. Va çalakî xwe jî em naterikînin em e dûm bimeşin û çalakî xwe bikin heya ku hêsîrê me têne berdan û va tevqa û dîmada jî nabe heya hêsîrê me nêne berdan.